Xetereya DAIŞê ya li ser jinên êzidî, hêvî mizgîn. Dîroka mirovayî gelek caran şahidî li komkijiyan kiriye. Li birîna ku di sesiyê tebaxa 2014 de li çiyayê Şingalê vebû, ne tenê êşek bû, lêbelê şikandina wijdanê gerdûnî bû. Îro piştî derbasbûna salan gava em li rewşa Iraqê û parêzgeha Nînovayê dinihêrin, em dibînin ku rûpela vê fermanê hîn nehatiye girtin. Berova jî vê bi pêngavên siyasî û ewlehiyên nû ew birîn ji nû ve tên vekirin. Vegerandina bi hezaran malbat û çekdarên DAIŞê ji kampên Sûriyê, bi taybetî ji kampa Holê ber bi kampa Xetereya ya li başûrê Misûlê, îro wekî xençerekên nû di dilê civaka êzidî de tê dîtin. Ev proseya ku dibin sîwana ewlehî û bi çavdêriya hikûmeta Iraqê û koalîsyona navdewletî tê meşandin, ji bo jinên êzidî yên ku hovîtiya herî giran dîtiye ne tiştekî dine, ji bilî hewldana veşartina tawanan û parastina kujeran. Pirsên ku îro li ser zimanê her êzidiyekê ne pir hesas û giran. Gelo mirov dikare bi rêya hinek perwerdeyên seranser û civakî, kesên ku di nav îdeolojiya cihadîzmê ya xwînrij de mezin bûne, careke din li herêmên nêzîkê qurbaniyan wan bi cih bike. Kampa Xetereya îro nabe navendeke perwerdeyî, lê dibe wargeheke ji bo şaneyên raseyî yên ku dibe ku sibê fermaneke nû pêk bînin. Ev nêzîkatiya hikûmeta Bexdayê nîşana ewlehiya siyasî û lihevkirinên bi aliyên herêmî re li ser mafên mirovî û adaleta qurbaniyan e. Ev pêngav di heman demê de hevdeme û bi zêdebûna lev û tevgerên bermayiyên Partiya Baas a Berê û hinek aliyên siyasî yên Sunî ku bi rêya gefên dijî Şingalê dixwazin hebûna êzidiyan li ser axa wan lawaz bikin. Diyar e ku plana anîna van malbatan ne tenê mijareke mirovî, lêbelê destpêka planeke stratejîk e ji bo guhertina demografîk û zêdekirina zextên li ser vîna azad a Şingalê. Ya ku vê kêşeyê hîn xetertir dike, hebûna artêşeke mezin a tarî ku dibin axa Iraqê de hatiye veşartin. Li gorî daneyên fermî û raporên ewlehiyê, îro li girtîgehên Iraqê di navbera 18,000 û 20,000 çekdarên DAIŞê girtîne. Ev hejmar ne tenê amarên hişkin. Ev tê wateya komkirina hezaran bombeyên liberteqînê li nav sînorên Iraqê. Metirsiya sereke li vir derdikeve pêş. Gelo di dema aloziyan tevliheviyên siyasî de ku Iraq car bi car têra derbas dibe, çarenûsa van girtîgehan wê çê bibe. Ezmûna tal a sala 2014 a şikandina dîwaran nîşanê me da ku ev çekdar di dema lewazbûna dewletê de dibin xetereya herî mezin a stratejîk. Revîna van çekdaran an jî derketina wan a binavê poşmaniyê ji bo jinên êzidî û xelkê Şingalê tê wateya vegera kabûsa fermanê. Hebûna van kujeran li girtîgehan bêyî ku darizandineke şeffaf û gerdûnî pêk bê, wekî şûrekî li ser stûyê civaka êzidî bi taybetî ji jinên êzidî hatiye rawestandin. Edalet di qada hukûqê de bi tenê girtina suçdaran di hucreyan de nabe. Edalet rûbirûbûna rastiyê ye. Hikûmeta Iraqê herçend dibêje ku ev çekdar û malbat wê werin darizandin, lê ev darizandinên ku bêyî amadebûna qurbaniyan pêk din, tenê dibin şanoyeke hukûqî. Divê neyîjbîrkirin ku tawanên herî giran û dermirovî li dijî jinên êzidî hatine kirin, ew li bazarên Musul û Reqayê wekî kole hatin firotin, hatin revandin û rastî her cûre îşkenceyê hatin. Ji ber vê yekê her cûre darizandinek ku tê de jinên êzidî yên wizgarbûyê amade nebin û bi çavên xwe li kujer û tawanbarên xwe nenihêrin, nabe darizandineke rewa. Mafê herî siruştî civaka êzidî ku di van dadgehan de wekî aliyekî sereke yê dozê cih bigire û şahidiya xwe bide cîhanê. Heta ku ev tawanbar li ber çavên gelê ku zilm lê kirine hesabê nedin, her hewldanek bi navê başkirina wan wê tenê bibe amrazek ji bo veşartina rastiya fermanê û parastina kujeran ji edaleta rasteqîn. Di encamê de vegerandina van koman bo herêma Musul û Nînovayê û parastina hezaran çekdaran li girtîgehan bêyî planeke zelal a edaletê wekî bêhurmetiyeke li hemberî êşa gelê êzidî tê dîtin. Ji bo ku ewlehiya herêmê were parastin û pêşî li fermanên nû were girtin, divê civaka navdewletî û dadgehên Iraqê rê bidin ku jinên êzidî bi awayeke çalak di pêvajoya darizandinê de bin. Edalet ne tenê cezakirina suçdaran e, lêbelê rûbirûbûna suçdaran bi qurbaniyên wan re ye. Heta ku dengê jinên êzidî li dadgehên Musul û Bexdayê neyî bihîstin,
her gava bi navê aştiyê bê avêtin, wê di bîra gelê êzidî de her tim wekî hevkariya bi kujeran re were dîtin. Şingal ne li benda perwerdekirina malbatên Daişê, lê li benda dîtina edaletê ye di rûya kujerên xwe de. Şingal li benda mafê xwe yê rewa ye û naskirina îradeya xwe ya azad e.